Îhtîmal heye tu wextî de evê 12,000 ji dan min, min got ez nafiroşim. Navê Xwedê mezin ez Temer Reşîd im, xelkê Zaxo me. Malê da min ji sala 1969 e. Salê teştî û heta nû ke elasa şolê min, min dest bi xeyatiyê kirî. Şolê xeyatiyê ama bîdayetê mereqa min li ser hebî rastî. Û hezar ji elhemdulillah ji heta nû ke jem pê ve girêdayîne û mecmueyek cehêla ji li ber destê me yêt me yêt fêrî vî şolî kirîn wê gavê hezar ji elhemdulillah ji xudan mehel in û berniyas in di zaxo de. Şolekî xweş e û hezar ji elhemdulillah ji alemek mirovî pê nas dikit û rizqê mirovî jê têt. Nisbet me hema hemî new'ê cilka em çêdikin rastî cilkê di kurdî ji ku eskerî ji em çêdikin û qemîs û patrona ji em çêdikin û yanî her şolekî hebit em şên destkariyê tê de bikin û çê bikin. Ev meqesa wextê hikûmetê de li cemiyê tewzî dikirin. Ya ji wengê dînarekî bî. Bizabit ez neşib tehdîd kim salê 79ê bin yan heştiyê bin heta nûke ji ev meqeseyê dimayîn li def me. Û şolê me pê diqetit heta nûke ji em pê şolê dikin. Û ev mekînê te ji sala 80 wêkê 82 heta nûke ji her dîsa weko hatin îstirat kirinê tu wextî de tu wextê hikûmetê de. Heta nûke ji şol pê tê dikinê û şolekî baş jî em pê dikin. Van mekîna jî ku ev meqese jî ev e hemiya wî salê heştiya bîje. Ev esas bo qiyasî. Bariya te bê vê gavê jî ev tiştê kevin alemek hin rexbeta xwe nabi ser. Bes qîmetê wan nizanin heqet vê gavê. Ema bu bu bîla tecbî mesela kabrayê dê çi ber met'emê segin bêje kama lefeyekî ne hewce çi qaskekî deynê ser şinî goşt û birincî çêkit û pê emî jî hema vê gavê bûye tiştê seferî teqrîben mêza hazir alemê dibêt. Berê pitir alemê îhtîmal da ser şexsiyeta xwe pitir zehmet bi destê xwe bi tiştî ve dibir heta şiya Şolê xwe bi rê ve bibin. Baweriya te bê îhtîmal heye tu wextî de evê 12,000 ji dan min, min got ez nafiroşim. 12,000ê tîngê parê eslî bî. Bes bavê gavê xêr mekîneyê derketî. Îhtîmala ne ez bim xeyrî min hema yêdî pê qane nabin.